destek veren Bölüm Başkanım Ali Osman Hocam, Profesör Doktor Ali Osman Adakuş'a çok teşekkür ediyorum. Xwendekarên Pola Çarana Zanîngehê tenetiya bajarekî mezin wêne kirin mîna hunermendê Amerîkî Edward Hopper. Xwendekarên zanîngeha Diclê ya Amedê pêşengeyekê bi navê Çûkên Şevên Sûriyê vekirin. 17 xwendekar bi 17 berhemên xwe beşdar bûn. Mamosteyên xwendekaran bi vê xebatê armanjkiriye ku ka gelo jiyana Amerîkî bi staylekî tatbîqê bajarê Amedê bikin wê encamek çawa derkeve holêkirine û divre jî veya nîşandan. 16 öğrencimizin eseri var bu sergide. Demên asayiyên jiyana rojane di bêdengiyên xwe yên kur pir caran têne paşgov kirin. Dêwateyên xwe yên herî kur hildigirin. Firçeya Edward Hopper helbest û hebûna tam van demên nedîtî eşkere dike. Li benda pencereyekê, ronahî di odeyekê vala da tê xuya kirin. Tenetiya kur a ku di nav de tê hîskirin. Berhemên di pêşengeha me de ne tenê vexwendinekê ji bo cîhana Hopper e. Lê di heman demê de neynikek ji bo cîhana me ya hundirîn û jiyana me ya rojanane. Kaygılar da vardı. Gençler biliyorsunuz dünyanın her yerinde aynı kaygı taşıyor. Di pêşengeyê de hunermend û hinesazên navdar jî amade bûn û ew jî li ser wêneyan nêrîn û dîtinên xwe vegotin. Gelek carî ez ê zanîngeha de tedî xwendevanê wan gelek carî me ev dîtinin ama van nexşa van nexla ez bêjim ew ê hîna pir tişkî baş bide me ser çandiya me û di vê çandiya wan de ez gelekî mesajê nûje jî dibînim êgir roje. Hunera wan jî bi teknîkî jî gelekî pêşveketî û îro ez bawer dikim vana wê çend salê dinê jî di nav cîhanê di nav netewî jî de wê gelekî xwenîşan bidin. Ez dixwazim va ciwanê me îro bêtir ji bo gikanibin hunerê xwe berdewam bikin, berdewambarî gelekî girîng mühim e. Ji bo wêya jî gelekî hem rewşenbîr ez dixwazim werin derheqê vana de binivîsînin û dîtina wan jî ji bo bêtir dîtin. Di pêşengeyê de her xwendekar bi tabloyekê xwestiye peyamekî bide. Pêşengeh wê heta dehê gulanê li hola dîta vê vekirî bimîne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.